Li Laziqiyê ciwanekî Kurd di qehremaniya boksên de li ser asta Sûrê yekem derket. Kî ye? Elî Şêr e. Ji Hesekê ye. Berê jî di gelek şampiyonan de beşdar bûye û gelek xelat bi dest xistine. Sala 2022 jî li ser asta Asya hemû sêyem derketibû. Elî Şêr xwendekarê beşê bijîşkî yê tibê ye li Zanîngeha Şamê. Bokser Elî Şêr qehremanê boksing ji bajarê Hesekê li gel min e. Elî tu bi xêr hatî û ev Spas mamoste û serketina te pîroz be. Bravo ji te re. Hem Sax be mamoste. bokserî Spasiya we dikim xelata Rûdaw dikim ser vê liqayê. Elî tu hem bokserî hem jî xwendekarê tibê yî. Yanî hem tê pêşerojê de bibî doktor hem jî bokser tê Weke boksêr bimînî yan tê bibî doktor Elî di dema pêş de? Walla em ê înşallah her du. Her du yani em bêjin doktorê boksêr ji te re. Eyo. Elî te te kengî dest pê kir? Te te kengî dest bi boksîng kir? Min bi sala 2016 dest pê kir. Elhamdulillah hêdî hêdî min gelek bitole ser mistewa Hesekê bir û ser mistewa Sûrî jî. Kê kê tu teşcî kirî yanî kê ji te re got Elî berê xwe bide boksêriyê yan jî boksing? Walla bavê min bir vê Riyadê. Bavê te? Kêm bav hene. Mesela piranî bavan dibêjin here bibe lîstikvanê futbolê lê kêm bav hene bibêje here here boksing bilîze. Kêfa bavê min ji vê Riyadê dihat ja mşecean gelkî got Vê Riyadê xweş e û hemdulillah mşeceand heta van butulan bir. Derbînê min jî gelekî mşeceandin. Çi çi zehmetî vê lîstikê hene Elî? Walla li Hesekê bi xwe îhtîmam gelekî tune û dema yê kêm e, îmkaniyat kêm in yani gelekî bi şekil am. Kî kî meselen nadiyeke we heye, nadiya lîstikvanên boksing heye yan jî boksêran heye li Hesekê? Ha nadî heye û elhamdulillah em derbê me me deribîn û bi eqel îmkaniyat elhamdulillah û em ser mistewa Sûrî jî ewel derdikevin. Baş e, muderibên we, rahênerên we Kurd in yan xelkên din in? Muderbînê min Kapten Îmad e û Hisên û Subhî di do Kurd in û yek Ereb e. Elî tu rojê çend caran diçî rahênanê yanî diçî dilîzî li wir? Temrîna xwe tê bitole hebe ez gelkî xwe rast dikim di derba di rojê deribim û heyanê adî xwedên xwe di nam hebe ez derbekê di sboê di derba. Tesîrê li xwendina te nake yanî ziyanê nagîne xwendina te ev boksing? Fetra bekelorya wan min qut kir dîsa ez lê vegeriyam. Ez hebkî dinezimînim wextê xwe bênta xwendinê û riyada xwe jî. Gerekê fam gelekî ji vê Sirrê Elî sir çi ye ku yek boksan bavêje bibe şampiyon? Sir çi ye sir ev ev nuqta yanî ev ev nuqta ku her kes nizanê wî sirrî nizanê. Yek divê istimrar bike û kêfa wî ji riyadê re bê û hem jî istimrar û qut neke. Ev riyadan gelkî xweş e bes kes alem ji warê gişin û gelkî mero diêşînin yan ew gelkî xweş e. Li ser eqil dimîne jî. Eqil yanî divê te di di avêtina boks de divê mêjê te baş. Eqil berî berî qewetê. Aha yanî eqil berî avêtina berî avêtina boksê ye. Tu birîndar bûye Elî? Na kêm dena poz hebkî wilo. Kêfxweş bûm. Tu dî şampiyonî. Tu li ser asta Asya sêyem derketî, li ser asta Sûrî yekem derketî. Arman ji ber ku min xwest dirêj bikim lê înternet cem te ne baş e. Armanca te çi ye Elî? Armanca te ya demdirêj? Ez dixwazim bigêm alemiyetê û dewletê derve bi deribim tedrîbek îhtîmam bidin vê lebê. Şerê hebkî li vir îhtîmam gelkî tune. Gelekî spas qehremanê boksing Elî Şêr ji Hesekê. Sax be.